Temaşevanên hêja Efrîn îro hinekî xemgîn bû. Çima? Kesayetiyeke gelêrî ya Çiyayê Kurmênc koça dawî kir. Ne siyasetmedar bû, ne hunermend bû, ne dewlemend bû. Ew Ednan Cindo bû. Ednan Cindo 61 salî bû, ji gundê Feqîra Cindirêsî bû. Binêrin dema ku du salî bûye, nexweşî di mêjiyê wî de çêbûye. Lê tevî wê nexweşiyê jî karîbû cihê xwe di nava dilê Efrîniyan de bigire. Xwe bide hezkirin yanî. Her kesî jê hez kiribû. Mirovekî nazik bû, delalî bû. Di her çalakiyeke hunerî de sergovendî dikir. Sergovend bû yanî. Li pêşiya her kesî govend digerand û dilê xelkê xweş dikir. Dema ku Efrîn hate dagîrkirin, koçberî Şehba bûbû. Koça dawî kir û li bajarê xwe li Efrînê hate veşartin. Li Efrînê bi du navan dihate naskirin. Hinekan jê re digotin Şahê Efrînê, hinekan jî nav lê kiribûn Balyozê, Sefîrê Kêfxweşiyê. Rehma Xwedê lê be û serê malbata Ednanê Cindo sax be. Berdewam dikim di çilrojiya wê de helbestvana Kurd Diya Ciwan Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS li kampa Gewêlan li Başûrê Kurdistanê bi amadebûna kurê wê û xelkê kampê hate bibîranîn. Di çalakiyê de behsa rola Diya Ciwan weke dayikekê, weke helbestvanekê, weke siyasetmedar û kurdperwerekê hate kirin. Helbestên wê hatine xwendin û çend berhemên wê li ser beşdaran jî hatine belavkirin. Ve Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya Rêxistina Gwêlan ewa jî xwest ku merasîmê çilrojiya dayika min Diya Ciwan li dar bixin wekû wefadariyekî ji ked û xebat û xizmeta wê re ya ku bêtirî 50 sala bû di qada siyasî û rewşenbîrî û helbesta kurdî û herwiha di warê civakî de. Bi rastî Diya Ciwan ji malbata xwe re weke xeybetekî bû, konekî bû ku malbata wê hemî, kur û keçên wê hemî dora wê bûn da xwe têr kin ji dilovaniya wê. Kefta çilorojiya oxirkirina Diya Ciwan wekû şinejêreke Kurd, jineke çalakvan û rewşenbîr û siyasetmedar, endama Komîta Navendî ya Partiya me Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye, me fer li ser xwe dît ku em bîreweriya çilorojiya wê rabin wekû jineke xwedan ked û xizmeteke bi bandor û mezin, xizmeta rewşenbîrî û siyasî û civakî ku di serdemekî de di salê şêstiya hetanî ku hatiye Başûrê Kurdistanê mala wê weke balyozxana kurdewariyê çêbûye ku bûye cihê hemî kesên rewşenbîr û siyasetmedar ji her çar parçeyên Kurdistanê. Roman nivîsê Kurd Jan Dost li Hewlêrê di pêşangeha pirtûkanê ya navdewletî de kete nava xwendevanên xwe û ji wan re romanên xwe îmze kirin. Peyamnêrê Rûdawê Horvan Rifat çû standa weşanên Memûzîn ku li wê derê Jan Dost merasîma îmzekirinê amade kiribû. Ji Başûr, Bakur, ji Rojava û Rojhilatê Kurdistanê keç û kurên Kurd li dora wî kom bûn Destê wan de romanên wî hebûn û ketibûne dorê ji bo ku Jan Dost wan romanan îmze bike. Jan Dost xelkê Rojavayê Kurdistanê bajarê Kobanê ye, heta niha bêhtirî 17 roman nivîsandine. Berî çend rojan nivîsandina romana Berzaniyê Nemir bi dawî anî. Ew ê bi kurmancî, soranî û erebî di hefteyên bê de were weşandin. Ji bêtir yanî giranî ji bo du pirtûkan e. Pirtûka Dîla Frensiyeke ku bi erebî hatibû çapkirin berê û niha wergera wê ya kurdî heye. Kak Nûrî Bêxarî wergerandiye. Û pirtûka Mecnûnê Selmayê li ser jiyana Melayê Cizîrî ye. Ew jî bi kurdiya wê êdî Zanyar Elî wergerandiye. Çapê berê jî pirtûkê min î berê hinek çapên nû hene wek Kobanî, wek Mijabad, Kurdiya Soranî yanî. Bêtir ev in, giranî me daye van yanî mesela wergerandinê yanî xwezî nav Kurdî da neba her Kurdekî Kurdê din nas bikira zaravayê din kariba bixwenda mesela niha li vê derê Soranî heye Kurdî yan bêjin Kurdiya naverast. Mixabin her kesek tê nagihîje. Ê me jî kurmancî latînî dinivîsin yan bi em bêjin kurmanciya bakur. Her xwênerek li Herêmê Kurdistan li yan li Rojhelat tê nagihên. Mecbûrî vê yekê bûne yanî çêtir e ke xwênerek li Hewlêr yan li Silêmanî berhema min bi zimanekî din bixwîne ba be Kurdî be lê bi.